Bi navê Xwedê mezinê dilovan. Çarî meha 11 2023 aqarê gundê Zêwa Şêx Pîrmûs. Gotineka mezina dibêjît aqil tancê zêrîn e belê serê hemî kesanî ne. Gele cara gelek mirov yê diketînet a rêşa da ehtimale yê diketînet mehkema da yê diketîne ber îdamê axiftineka aqlî ya xwe ji a rêşê ji edamê qurtal kirî. Bêjin hakimek hebû evî hakimî hinde wezîr hebûn. Rojekê hakimî caba wezîrê xwe firê kir û caba xilmetçiyê xwe jî firê kir gote xilmetçiyê xwe here 10 sabîne bi xudan ke bes wesa bi xudan ke ku ev saye har û dîn bibin. Xilmetçî gotê bû çi? Gotê tu zanî bû çi? Civata wezîra jî ya girtiye gotê gelî wezîra ev saye bû hindê ne har bibin. Her rojeka wezîrekî ji we biryareka xelet da eva sadê vê ra berdem ku wî hin çinçken. û gote xilmetçî dê here sabîne. Îna rabû çû 10 sa lêk dan û înan cihek bû çêkir û ev saye bi xudan kirin belê wesa bi xudan kirin ku ev saye har bibin. Rojekê û duya û deha û sal pêveçûn şûlê vî bû bi xudan kirina sa sîfetê hindê ku ev saye dîn û har bibin. Şûlê wî bû ev e bêjin rojekê wezîrekê hakimî biryarek da dev hakimî ev biryare ya xelet bû. Îna hakimî caba wezîrî firê kir. Gotê ya wezîr û li dev wezîrê dî. Got ma min negot ke we her kesekê ji we rojekê biryareka xelet da dê safê raberdem. Vêca ya wezîr te biryareka xelet da dê saf te raberdem. Gote xilmetçî dê here sabîne. Îna ev wezîre jî yê aqil bû hizrêt xwe kirin gotê ya hakim min jî daxwazeka ji te hey gotê bêje. Gotê bez 10 roja derfetê bide min roja 11 bila saf min raberde. Îna hakimî gotê 10 roj bû te derfet. Îna ev wezîre jî rabû çû bêy hakim pê bihesiyet çû dev xilmetçî evê saf xudan diket. Îna li dev rûniştine xwarê û sohbet gel kir û gotê ez ê bi şûl hatîme devte gotê xêr e gotê ez ê hatîm 10 roja tu biçiye mal eva sa teslîmî min bikey edê saf xudan kem. Îna gotê ya wezîr tu wezîr tu dê çawa saf xudan key bû çi tu dê saf xudan key îna gotê wela hema manê rast e ez wezîrim ez ê zengînim bes hema midvêt hema ez bême vêrê heyamekî gel heywanetî borînim manê heywanetê xwedê ne xêr e hema ez jî 10 roja dê çavê xwe demê hindî te pare jî divên dê deme te îna xilmetçî jî qaniع bû sa teslîm kirin xilmetçî çû mal bêy ku hakim pê bihesiyet gotê nebêje hakimî jî îna ev wezîre rabû dest pê kir û sab xudan kirin û çavê xwe dayê û rehm pê bir zad dayê spêdê nîvr û êvarî û hemî gavat nav dabû newêt zadî goşt heta da avê înî germ ket û da leşê vasa şût sabînê û da şeket û gelek qedrê wa girt. Eva sa wesa hejvî mirovî kir sebra va sa êdî bêy vî wezîrî nehat hemî gava li dewr û berêt wî bûn hindî çavê xwe dayê û hindî rehm pê dibir. Heta 10 rojêt wî timam bûyn. Roja 11 çû civata hakimî. Gotê ya hakimê xweş bît ev e ez hatim. Hakimî jî li civata wezîra. Gotê manê min a got ke te her kesekê biryareka xelet da dê savê raberdem. Îna wezîr kom kirin li meydanekê û mirov jî kom kirin û gote wezîrî dê heret nîveka meydanê da. Heret nîveka meydanê da da saf te raberdeyn manê roja te hat. Îna ew mirov kom kirin û wezîr û civata hakimî û ew wezîr jî çût nîveka meydanê da xilmetçî jî sayêt înan zincîr kirîne hakimî gotê dê zincîrê te berde bila bêne wezîrî. Hêna xilmetçî zincîrê sa berdan wextê berdan ev saye hat nepnik wezîrî ve û kuriyêt xwe hejandin û bo îs îzawan û hatin dor zivrîn û xwe dabû delingêt wezîrî vedan. Wasa wasa hez jê kir her wekî eve eve 20 sal e ev wezîre çavê xwe dete wasa wasa keyfa wasa bi wezîrî hat û hema her dûr zivrîn û bo îs îzawa û xwe têveda û dav û delingê tî kurgêt xwe hijardinin û wasa keyfa wa hat. Îna hakim bi wezîr ve civat ve mendehûş bûn. Gotî eve çi? Çi di vêrê rane? Îna gote wezîrî ka were vêrê. Îna wezîr çûpnik hakimî ve. Gotê ya wezîr. Gotê mesela te û vasa çi? Ev seyê tar, me te ra berdan, yê tên keyfa wa ya bi te têt. Wextê wezîr hatî jî hema dîf ra hatine xûnik wezîrî li hakimî jî. Îna gotê ya hakim, tu zanî ew ji ber çi? Gotê ê. Gotê ew ew deh rojê te derfet dayne min. Ez ê çûym min seb xwe kirin. Min çavê xwe da vasa. Ya hakim, min deh roja çavê xwe da vasa sana heywan in. Berê Xwedê eva sa dilûvanî bi min bir. Xizmeta deh roja berçav wergirt. Heywan in, sana. Gotê ya hakim tu mirov î, tu hakim î. Eve 20 sal e ez xizmeta te dikem. Te xizmeta 20 sala avê da berda sera biryareka xelet û ew biryara xelet jî nebû li nikteya xelet bû. 20 sala min xizmeta te kir, berê Xwedê tu dê 20 sala bi avê da berdey sera xeletyekê. Ya hakim, ev e edalet e, ev e dilûvaniye, ev e mirovayetiye. Îna hakim pêk da çû, peşêman bû, hişê wî hatine serî. Îna gotê min tu efû kirî. Îna efû kir û qedrê wî gelek girt. Vêca ev e bû çi tête gotin. Gele cara mirovekê hey, em dê bêjîn pêşmerge, şoreşgêrek, kadirek, mirovekê baş, welatperwer, şoreşa kirî, di va çilo çiya re derbederî ya dîtî, şîv û şewalê dîtîn, xizmeta girî, bergirî ji vê axê ya kirî, nanê day, merdînî ya kirî. 10 sala, 20 sala, 30 sala, 40 sala xeletkekê dê ket. Yan dê axiftinekê bêjît. Ew ê xizmeta heya 20 û 30 û 40 sala hemiyê dê berdene bi avê de sera axiftinekê an sera xeletkeka biçûk dê arêşekê bû çêken. Ewa henê ne edalet e. Mirov hezar xeletiya gorî başiyekê diket, gorî qenciyekê diket, ne mirov hezar qenciya û başiya gorî xirabiyekê diket. Ne ew ê bi heyata xwe 20 sala û 30 sala û 40 sala û 50 sala xizmet kirî carekê her dê xelet bît, çi bi axiftinekê, çi bi kiryarekê dene bi xatira ew ê şoreşgeriyê û wê qehremaniyê û wê mirovayetiyê û wê merdîniyê û wê welatparêziyê. Welhamdülillahi Rabbil alemin.